Li Diyarbekirê bi pêşengiya Komeleya Lêkolînê ya ziman û çandên Mezopotamyayê û beşdariya Komele, platforma rêxistinên çand û zimanê Kurdî, şahiya ziman birêve çû. Siyasetmedar û hejmareke zêde ya welatiyan bi zarokên xwe ve beşdarî şahiyê bûn. Hevserokê Meddelê Rifat Ronî got, gavên ku dewlet li ser ziman diavêje gelek qelsin. Divê Kurd bi dengeke bilindtir daxwaza fermîbûna zimanê xwe bikin. Gava ku mirov bi qala bi milyonan gelekî neteweyekî bike, em bêjin karê saziyekî ya jî em bêjin eger ew ji bingehê ve nebe perwerdehî bi aliyê ji aliyê dewletê ve ya ji aliyê rêveberiyên herêmê ve ew ji pêşdibistanê heta zanîngehê gava ku perwerdehî tune be wê gavê rastî wê zimanê jî zimanê wî gelê jî naye hesiband. Şahî bi duruşma zimanê min nasnameya di devê min de hat encamdan. Di gotarên ku hatin pêşkêşkirin de daxwaza statiya ziman hat kirin. Şanû hat pêşkêşkirin, helbest hatin xwendin, konser hat dayîn û govend hat gerandin. Gelek dayîk û bav û zarokan cilûbergên Kurdî li xwe kirin. Endamê platforma zimanê Kurdî Xayretîn Alton got, li gorî salên borî îsal Kurd zêdetir li ziman û çanda xwe xwedî derdikevin û heger ku ev daxwaz bi dengeke bilindtir bêkirin, dê rêya fermîbûna ziman hêsantir bibe. Niha hirek pengav here. Pengav wekî derse bijarte. Wekî televizyonek bi Kurdî. Yani bi Kirmanskî jî bi Kurmancî jî xezetke. Ev ser daxwaza xwesteka gelê Kurd e. Ev xwestek jî hatiye astekî. Duî da ez bawerim. Ez bawerim. Bi tekoşîn û xwedî derketina gelê Kurd ew dewlet jî gav bavêje çiqa em serxwe bin, çiqa em bibin xwedî hêz, çiqa em li zimanê xwe derkevin ew ji alî dewletê bajî ew hirek pêşketin ew çêbin lê em biriya televizyonê dîsa ji bangewazî dikin. Ziman mafê sereke ye. Em bangewazî ji dewletê jî dikin. Devlet bira mafê zimanê Kurdî perwerde û fermiyetê naz bike. Îsal li Tirkiye û bajarên Bakur bi bûneya 21 Sibatê roja zimanê zikmakî ya navneteweyî hefteyekê dê çalakî bên kirin. Li bajarên wekî Riha, Wan, Batman, Şirnex û Colemêrgê rêxistinên wekî Baroyan û Komeleyên çand û ziman, çalakiyên ziman encam dan. Çalakiyên li ser ziman dê heta 23 Sibatê berdewam bikin. Hesen Kako, Kurdistan 24, Diyarbekir.